قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê xişk û birayt bisalman gelê Xudan îmana Rabbil Alemin Azze ve Cel gelek ni'met yê dayne me. Hinde ni'metê dayne me bes dibînî beramber van ni'metê Rabbil Alemin Azze ve Cel dayne me hindekê hey şukr û supasiya Rabbil Alemin Azze ve Cel nakin sera wan ni'metê dayne. Û her wisa hindek jî yê di vê dinyayê de heye ew nîmeta Rebbil Alemîn daye hindeka nedaye hindeka û bi xwe gelek dua dikin heta Rebbil Alemîn wê nîmetê jî bide wan. Ew jî nîmeta eyalê ye. Gelê bisilmana nîmeta eyalê gelek geleka mezin e. Eger bes mirov bizanîtin. Eyal jiyan e û bereket e bo mirovî. Gelê bisilmana Ji wan nîmetê Rebbil Alemîn dayene me ku eyal e, ku beramber vê çendê hindek kesê theyn hemd û spasiya Rebbil Alemîn nakin, yan jî dibînî ti eyalî da cêwaziyê diketin. Yanî bo nimûne eger kur bîtin pitir divêtin, eger kuç bîtin nevêtin û girîngiyê pê nadetin. Ev sîfateyê xirab û yê bigernehatiyê di hindek kesa heye. Em duaş Rebbil Alemîn keyn wan hîdayet bînîtin. Gelê bisilmana zelamek Cahiliyetê de, ku navê wî Qeysê kurê Asimê Temîmî bû. Qeysê kurê Asimê Temîmî evî kesî şerê di navbera vî û di binemalekê de çêbû. Piştî hingî ev şere welê hat ku keça evî kesî Qeysê kurê Asimê Temîmî kefte destê dujmina de û keça wî êxsîr kir. Piştî çendê pê ve çûy ku sulhê bikin, sulh hate kirin. Belê pa îxtiyarat ê xiste ser vê keçê. Erê ev keçe dê babê xwe hilbijêrîtin yan jî dê mîn te dev seyîdê xwe. Gote keçê dê dev babê xwe bî, dê zirrê dev babê xwe ve yan jî dê dev seyîdê xwe bî. Ev kesê di şerî de tu girtî û tu mal de bû heta nika li dev dê dev kîşkê bî. Evê keçê seyîdê xwe hilbijart û terka babê xwe kir. Qeysê kurê Asimê Temîmî ku kesekî Erabî bû, evî kesî sînd xwar. Sînd xwar ku ez min eyal hebin, eger keç bin ez bikujim û nehêlme sax. Û piştî hingî ev sîfatê xirab û yê nefisnizm ji dev vî kesî dest pê kir û balave bû. Û hêdî hêdî nav ereba de ev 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 kiryara çapel belave bû û xelkî kire diyarde. Her gaveka deykekî keçeyî bibû da çi lêken? Da vê keçê çi lêken ekser da ben kujin. Çunkî şerma wan tat nav xelkî de. Welê hat xelkî her keçeka bibû da ben kujin. Yan jî dahêlin heta ev keçe bibû şeş sal piştî di karê wê ciwan ken da bêjin da destîrî dayika xwe da bêne da beyn dê beyne cihekê xweş yanî bo nimûne karê wê ciwan ken piştî hingî da çilê ken da ben û da vê keçê careka dê kuştin. A wisa eve bû kiryara wan. Yanî ya bi navê keç bû wan ne têla sax da ew şermezar bûn vê çendê de. Gelê bisurmana Di vê çendê de em dê bînîn Rebbil Alemîn ayata ser van kesa tên te xwarê. Ev kesê çi dikin? Ev kesê zulm û zordariyê dikin. Rebbil Alemîn got ve îzâ buşşira ehaduhum bil untha zalla wechhuhu musvedde ve huve kezîm. Eger mizgînî bo êkê ji van hat bû dan ku hevjîna te keçeka bûyî. Ev rû gelê bi sormana mizgînî bo çenda tê te dan bêjin hevjîna te keçeka bûyî. Çend kes hene êciz dibin. Çend kes hene kerb girtî dibin. Erê bû, erê bû dê kerb girtî bî. Erê bû dê êciz bî. Erê ma her ne nîmeta Rabbil Alemîn e Azze ve Cel daye te. Erê ma her ne bereketeke Rabbil Alemîn Azze ve Cel îna nav mala te de. Erê tu bû êciz dibî. Erê ma tu çi zanî? Erê tu çi zanî ka ev keçe hatî Bereket e an ne bereket e an bû te bîte xezeb. Tu çi dizanî? Tu nizanî. Ew ilm û zanî neket dev Xwedê Teala. Madem Rabbil Alemîn ew nîmet bi rizqê te kir, hemd û supasiya Rabbil Alemîn Ezze we Cel bike, li ser wê nîmetê ew a Rabbil Alemîn daye te. Hemd û supasiya Rabbil Alemîn bike, dê bînî gelek kes eyal nîne. Bêje gelê bisilmana. Em ji wan kesa bîn dema Rebbil Alemîn nîmetekê dide me, wasa keyfxweş bîn, wasa keyfxweş bîn û keyfxweşiya xwe beramber vê nîmetê bi derbixîn. Çimkî Rebbil Alemîn zanin ka çi di xêra me de heye û di başiya me de heye. Gelek kesê tey meselen hez ket kurayî bibîtin û gelek kuçê tey dirust e ve hezeke divê tey bes paker bêtî di kuçê tu jî navebin û hejê diketin. Ev tiştekî dirust e. Bes ema te kiç hebin û piştî tu heskê kurekî û tu hes nakê kiç hebin û dê çî şerê jinika xwe kê. Ê feqîrê wê jî divêtin te kurek hebîtin. Şîno tu hin şerê wê bikê û nexweşiyê bû çêkê. Bes ne kesê nefesnizm bêşte eger kiç bî nehêle di mala me de. Ê bû nehête di mala te de. Tu bû nî'metê Rebbil Alemîn Azze ve Celle ser xwe kêm dibînî. Tu bû êciz dibî. Bû dê ew sîfate li dev te peyda bît ewên muşrika hey. Ewê di kafira hey ser demê xwe. Rebbil Alemîn Azze ve Celle derheqê wan de xwe eteyîne xwar. Ve îzâ buşşer ehedhum bil untha eger mizgînî hat bo dan bi wan ku evê keçeka wî zalle wechhuhu musvedde ve huwe kezîm da ser çavê tu sor bin da êciz bîtin û da kerib girtî bîtin. Û piştî hingî ser vê kerbê de rabît şermêt xwe da vê keçê bed bin ax ketin û da zulm û zordariyê lê ketin. Rebbil Alemîn got yetewara minel qewm yetewara minel qewmi min sûî ma buşşira bihî Ewe da xwe ji xelkî veşêrin û da evê keçê veşêrin û ne têla kes bizanîtin û da xwe li xelkî jî veçin heta ev keçe bin ax kiribû ew mizgîniya pê hatiye dan Eyumsikuhu ala hunin yan da çiken du îxtiyara bi tenê bersingê van hebûn yan da vê keçê hêlne dev xwe ew şermizar û şermizariya bi ser wan de hatî yanî bi dîf urf û adetê wan heke ne şermizarî ye bereket û nîmeteka mezin e. Em yedussuhu fi turab yan jî da vê keçê çi lê ken da ben kêne bin axê ve û da bi saxî kuşin. Rebbil Alemîn got Ela sa'a ma yehkumun. Eve çi pîstirîn hukme hewe day. Eve çi pîstirîn sîfat el def hewe hey ku hîn vê çendê biken. Eve çi pîstirîn hukme hewe bi xwe danay. Piştî hingî gelê bisurmana Rebbil Alemîn ev çende derheqê wan de îna xwarê. Zalamek hebû li ber Îslamê, ber Îslam bêtin hêj ev kese li ser fîtretê mabû ku navê Sahsahê kurê Naciyeyî bû. Evî kesî her zalamekê dîtbo ku ev zalame dê hêtin keça xwe betin û dê kujîtin û dê bin ax ketin. Ev kese de bêjte evî zalamî ez dê hêştireka nêr û êka mê dê dime te, keça xwe bizivirîne û nekuje. Ev kese de razî bîtin û ev kesê dî Sa'sa'ê kurê Nacey da bi malê xwe evî kesê razî ket ku keça xwe nekujîtin. Û a wisa fîtreta vî kesî ya paqij bû û kesekê baş bû, li ser tewhîdê mabû. Ev kese teqrîben nêzîkî 400 keça nehatine kuştin ji ber vî kesî çimkî evî kesî mal da babê di van keça. Ev li ser fîtretê mabûn ev ronahiya li nav wan de mabû. Her wisa gelê bisurmana kesekê dî ku Zeydê kurê Emrê kurê Nufeylî bû. Ev kese jî li ser fitretê mabû, li ser dînê Îbrahîm eleyhîsselam ku tewhîd li dev vî kesî hebû, exlaqê ciwan dev hebû, ev exlaqê bêxêr dev van kesa nebû. Evî kesî jî her babekê keça xwe îna bû da kujîtin, ev kese da bêjtin bîne ez dê xwe dan kem. Û da dide vî kesî û da xwe dan ketin. Heta ev keça mezin bibû, Piştî hingî dema mezin bû de mala wan agedar ketin. Eger hev bivêtin ev e kiçe heweye bo xwe bibin ya mezin bûy yan jî bila defin bêtin ez hev dê xwe dan kem. Vêca gelê bisurman evî kesî nêzîkî sed kiça wisa azad kirin. Gelê bisurmana gelek cara di serdema de dê bînîn eger miletek pîç bû eger miletek xirab bû dê bînîn îlla hindek kesên çak û baş yên heyn Ku nav vî miletî de careke dê çay bikineve yan başiya wan nav vî miletî de diyar bibîtin. Gelê bisilmanan Rebbil Alemîn derheqê wan de dê çi bêjtin ve îzel mew'ûdetu su'ilet Dema pisyara keçê dikin, pisyara wê keçê dikin ewa hatiye binaxkirin bêyî sebeb bi eyî zenbên qutilet Tu bi çi guneh hatiye kuştin? Erê te çi kir bû tu hatiye kuştin? Gelê bisilmanan bi wan kesa Ew kesên evro fitnê çêdikin nav mileta de. Ew kesên evro zulm û zordariyê dikin. Ew kesên malê bi ser serê xelkî de tîne xar biçîka yê tine baliq. Ev kes ev biçîkê yanî çi li ser ne. Bê guneh dihêne kuştin. Li Rebbil Alemîn pisyara wan ketin gelê bisurmana. Bi eyyi zenbin qutilet. Erê ey keç ewa tu tu bi çi guneh hatiye kuştin? Dê caba vê çi bîtin gelê bisurmana? Yan dê caba ev kesê zulm û zordariyê diket dê çi bîtin ku keçekê bê guneh û bi zulm û zordarî bikujîtin? Bi wan kesa ev rûeyê fitnê çêdikin. Bibine sebebê fitnê û piştî hingî milet têk biçîtin û piştî hingî kesê biçîkê bê guneh berpêya biçin û bihêne kuştin. Ey ew kesê wisa teqwa Rebbil Alemîn bike, ey kesê zalim teqwa Rebbil Alemîn Ezze we Cel bike ku roja qiyametê di beramber Rebbil Alemîn rastî û dê pisyara vê çendê hemî bi te hête kirin. Gelê bisilman em di mohê de aş Rebbil Alemîn Ezze we Cel dikîn, ji wan kesa bîn ku nîmetê Rebbil Alemîn Ezze we Cel dev xwe gele geley mezin bibînîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn we salillahumma we sellema we barik ala Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmeîn. روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى.